Sercanê Şehîdê Kurd û Kurdistanê û serwerê şehîda Nebî Mustafa Barzanî ê ku bi xwîn û xwînbera xwe navê Kurd û Kurdistanê gihandiye cîhanê. Bijî Kurd û Kurdistan! Bijî gelê Sûriya, Ereb û Kurd û azûrên xwe li ser şehîdên Tevgera Serxwebûna Miletan di cîhanê de. Em kêlekekî bigirin, bêkîn, em rawestin, bisekinin li gel sirûda Ey Reqîb de fermokin. Mezinî dilovanî mehreban. Bi navê Encûmana Xocehî ya Encûman Nîştîmanê Kurd li bajarê Terbespiyê ez bi xêrhatina we hemiya dikim, destxweşiyê li kar û xebata we dikim, cejna Newroz li we û li hemî gelê Kurd û Kurdistan pîroz dikim. Her wiha Cejna Newroz li hemî kesê aştîxwaz pîroz dikin. Li hemû kesê ku bîr û bawerî aniye bi wekheviyê, pêkve jiyanê, bi dadweriyê ez destxweşiyê li kar û xebata we dikim. Hêjaye di vê roja hinakê de em cejna we, miletê xwe, xelkê xwe pîroz bikin. Ew ê ku neçar bûn, penaber bûn ji welatê xwe derketin, Got niha di kolanê welatê beyanî de ew jî Newroza xwe dibejînîn, deng û rengê xwe digihêne hemî xelkê cîhanê. Her wiha nameya xwe rê dikin ji miletê xwe re ji xelkê cîhanê hemî re. Dibêjin heke em neçar bûn em penaber bûn lê bi cengê xwe bi hestê xwe bi hiş û hişmendiya xwe û ramanê xwe em girêdayne bi welatê xwe bi Kurdistana xwe ve.